Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ji Rîsaleya Nûrê ya Mele Seîdê Kurdî, Rîsaleya Remezanê. Beşa diduwê ku Rîsaleya diduyan e derheqê Remezanê de ye. Di dawiya beşa ewil de ji ber ku hinkê qala şeairê Îslamê hatibû kirin, Di vê beşa diduwê ya derheqê Remezana pîroz ku di nav şeairên şeairan de ya herî geş û herî muhteşeme de dê hin hikmetên wê werin bibîranîn. Ev beşa diduwê neh nukte ne ku di nav gelek û gelek hikmetên Remezana pîroz de neh hikmetan beyan dike. Bismillahirrahmanirrahim Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Qur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furqan. Nukteya ewil, Rojiya Remezanê riknekî pêşî yê ji wan her pênc riknên Îslamê ye, hem ji wan şeairên herî mezin ên Îslamê ye. Vaye di rojiya Remezana pîroz de gelek hikmet hene ku hem li rubûbiyeta Xwedê dinêrin, hem li jiyana yanî heyata komelî ya îctîmaî ya mirovan dinêrin, hem li jiyana şexsî dinêrin, hem li terbiyeya nefsê hem jî li şukra nimeta Xwedê dinêrin. Hikmetek ji wan gelek hikmetên rojiyê yên ji aliyê rubûbiyeta Cenabê Heq ve ev e ku Cenabê Heq rûyê erdê di sûretê sufreyeke nimetê de afirandiye, xuliqandiye û her cûr nimet, her çeşît nimet di wê sufreyê de di awayê mîn heythu la yehtesîb rêz kirine û rubûbiyet û rehmaniyet û rehîmiyeta xwe ya tam bi vî awayî îfade dike. Mirov di bin perdeya xefletê de û di daîra sebeban de nikarin vê heqîqeta ku ew îfade dike tam bibînin. Car caran ji bîr dikin. Lê belê di Remezana pîroz de ehlê îmanê dikevin şûna artêşeke yanî ordiyeke bi rêkûpêk, düzenlî. Nêzî êvarê her wekî ji bo mêhvaniya Sultanê Ezelî hatibûn vexwendin, hatibin dawetkirin. Nêzî êvarê bi awayekî ubûdiyetkarî nîşan didin ku li benda fermanê rawestiyane ku bêje kerem kin. Ji ber wê rehmaniyeta şefqetawer, heşmetawer û kulliyetawer bi bendiyetêke berfireh, mezin û birêkûpêk muqabele dikin. Gelo mirovên ku tevlî vê şerefa kerametê nebin, layiqê navê mirovî ne? Nukteya di duê, Hikmeteke ji wan gelek hikmetên rojiya Remezana pîroz ya ku li aliyê şukra nimetên Cenabê Heq dinêrin ev e ku. Wek çawa di peyva ewil de, birincî sözê de, hatiye gotin ku Ew xwarinên ku tablevanekî ji pêşgeha yanî ji mutfaxa padîşehekê anî bihayekê, fiyetekê dixwazin. Digel ku bexşîş ji tablevanî re tê dayîn, eger ew nimetên gelek qedirbilind, bêqîmet bê zankirin û yê ew nimetana în'am kirî nas neke, Ev çi ehmeqiyek e, belahetek e. Mîna wê jî, Cenabê Heq nimetên xwe yên cûr be cûr, yên çeşîd çeşîd, yên bêhed û hesab li ser rûyê erdê reşandine. Di bergîdana yanî muqabeleya wan de weke bihayê wan nimetan şukrê dixwaze. Sebeb û xwediyên wan nimetan di şûna tablevanê de ne. Em bihayekê didin wan tablevanan, em ji wan re minêdar dibin, heta em rêz û spasiyeke zêde ya ku ew heq nekirine ji wan re nîşan didin. Hal bi hal, yanî halbûkî mu'minê mun'imê heqîqî ji wan sebeban bêhed û hesab zêdetir Bi wasîteya vê nîmetê layiqê şukrê ye. Vaye sipaskirina wî ew e ku bête zanîn ku ew nîmetana rasterast ji wî ne, wî dane. Wan nîmetana teqdîr bike. û bi hewceya xwe ya ji wan nimetan re hîs bike. Vaya roja Remezana pîroz mifteya şukreke rastî û xalis û mezin û gişkî, umûmî, ye. Lewra di demên din de gelek mirovan mecbûr nemayîn hene ku dema birçîbûneke rastî re rû bi rû nemînin, qîmeta gelek nimetan nizanin. Mirovekî têr xasma dewlemend be, dereceya nimeta ku di poriyeke nanê hişk de ye fêm nake. Hale hole, di dema fitarê de ew nanê hişk li ber çavê bawermendekî sehkera çêjkirinê yanî tat alma duyusuyê şehdebûnê dike ku nimeteke îlahî ya gelek qîmetdar e. Ji patîşehekê bigire hetanî bête yê herî xîzan, feqîr. Her kes di Remezana pîroz de bi fêmkirina qîmeta wan nimetan digihîje şukreke manewî. Hem ji aliyê ku di rojê de xwarin qedexe ye, yasax e, halo dibêje, Ew nimetana ne milkê min in. Ez di xwarin û vexwarina vê de ne azad im. Nexwe malê hinekî din in, în'ama wan in. Ez li benda fermana wî me. Û bi vî awayî ni'metê ni'met dizane, şukreke manewî dike. Ev e bi vî awayî rojî dikeve şûna mifteya şukra ku ji gelek aliyan ve erka, wezîfeya mirovî ya heqîqî ye. Nukteya siseyê, Rojî ji aliyê ku li jiyana civakî ya îçtîmaî ya mirovî dinêre, ji gelek hikmetên wê hikmetek jî ev e ku mirov ji aliyê debarê yanî meîşetê ve di awayekî têvel yanî muxtelif de hatine afirandin. Cenabê Heq ji ber wê cihêtiyê dewlemendan vedixwîne bo alîkariya xîzanan, feqîran. Hole hole dewlemend ancak bi birçîtiya rojiyê dibe ku rewşa dilsûj ya xîzanan û bi birçîtiya wan bihesin. Eger rojî nebe, dibe ku gelek dewlemendên nefisperest hebin ku nezanibin ka birçîtî û xîzanî çi qeder nexweş e û ewano çi qeder hewceyê piyariyê ne, şefqetê ne. Ji wî alî ve piyariya şefqeta hemcins ya di mirovayî de esasa şukrekî heqîqî ye. Kîjan ferd be bila be, dibe ku yek ji wî xîzantir, feqîrtir hebe. Ew binborê wê çendê ye ku piyariya jê re nîşan bide. Nikar eger ne ji ber mecbûriyeta birçî hiştina nefsê be, nikare wê qencî û alîkariya ku bi wesîteya şefqetê binborê muawenetê ye bike. Bike jî tam nake. Lewra wê rewşê bi awayekî rastî di nefsa xwe de hîs nake. Nukteya çarê, Hikmetek ji gelek hikmetên rojiya Remezana pîroz ya li terbiyeya nefsê dinêre ev e ku nefs dixwaze azad û serbest be. Xwe welê qebûl dike. Heta bi awayekî fitrî rubûbiyeteke mewhûm û hereketeke wek dilê xwe yanî keyfemaye şa dixwaze. Naxwaze bihizrîne ku ew bi ni'metên bêhed û hesab hatiye xwedîkirin. Xasma di dinyayê de xwediyê serwet û îqtîdara wî jî hebe û xefletê jî alîkarî kiribe, yekser ni'metên îlahî bi awayekî xesbî û mîna dizan û mîna heywanan dixwe. Vaya di Remezana pîroz de yê herî dewlemend bigire, hetanî yê herî xîzan, nefsa wî fêm dike ku ew ne xwediyê xwe ye, kole ye, ne azad e, evd e. Ferman jê re neyê dayîn nikare tiştekî herî ji rêzê, basît, û herî rehet jî bike, nikare destê xwe bavêje avê. Bi vî awayî rubûbiyeta wî ya mewhûb dişikê. Xwe li evdîtiyê datîne, dikeve şukrê ku wezîfeya wî ya rastî ye. Nukteya pêncê, Hikmetek ji gelek hikmetên ku rojiya Remezana pîroz li aliyê xweşkirina sincê, exlaqî, û li destjêberdana muameleyên serkeşane dinêre ev e ku nefsa mirov bi xefletê xwe ji bîr dike. Nikare. Ezza bê hed û hesab, xîzaniya xwe ya bênîhayet û kêmasiya xwe ya zêde bibîne, naxwaze bibîne jî. Hem nahizirîne ku ew çiqas zeîf e û bi zewalê re rû bi rû ye û hedefa karesatan e, felaketan e û ji goşt û hestiyê ku zû xera dibe û belav dibe pêk tê. Welê xeyal dike û welê xwe bi dinyayê ve digire ku her wekî ew xwediyê laşekî ku ji polayê çêbûye û ew ebedî ye, bi azwerî, bi îhtiras û temahker pir û bi eleqe û hezkirineke zêde xwe diavêje dinyayê. Xwe bi her tişto ku lezeta wê û menfeeta wê heve girê dide, hem Xaliqê xwe yê ku wî bi şefqeteke tam xwedî dike ji bîr dike. Hem encama jiyana xwe û jiyana axireta xwe nahizirîne. Di nav sinca xirab de digewile. Vaya roja Remezana pîroz ji yên herî xafil û herî serhişk re qersiya wan, ecza wan û xîzaniya wan bi wan dide hîskirin. Bi wasîteya birçîtiyê hizra mîdeya xwe dike. Hewceyiya ku di mîdeya wî de ye fêm dike. Laşê wî yê zeîf çi derece petût e yanî rizî ye, fêm dike ku Hewceya wî çiqas bi dilovanî û piyariyê heye. Daxwazeke hûrê hîs dike ku dest ji firewniya nefsê berde û bi ecz û xîzaniyeke tam penahê, îltîcayê, dergahê îlahî bibe û xwe amade dike ku bi destê şukreke manewî li deriyê rehmetê bixe, eger xefletê dilê wî xirab nekiribe. Nukteya şeşê, Yek ji wan hikmetên gelek ya rojiya Remezana Şerîf ya ji aliyê ku li nuzûla Qur'ana Hekîm dinêre ya dema nuzûla herî girîng ya Qur'ana Hekîm e ev e ku Qur'ana Hekîm Madem di meha Remezanê de nazil bûye ji bo ku xwe ji dema nazilbûna wê re û amade bike û bi pêşniyazeke baş wê xîtaba semawî îstîqbal bike, di Remezana pîroz de xwe ji hewceyên suflî yên nefsê û ji rewşên malayanî bide alî û xwarin û vexwarinê biterikîne û xwe bişibîne weziyeta melekiyê û di wî sûretê de Quranê her wekî nû nazil bûyî bixwîne û guhdarî bike. Xîtabên îlahî yên tê de her wekî di wê dema nuzûlê de ye guhdarî bike û wê xîtabê her wekî ji Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem seh dike guhdarî bike. Belkî her wekî ji Cenabê Cebraîl, belkî ji Mutekellimê Ezelî yê Xwedê guhdarî dike, xwe mezherê wê rewşa pîroz bike. Ew bi xwe wergeriya tercûmeya wê bike û bi hinekên din bide guhdarîkirin û dereceyekê hikmeta nuzûla Quranê nîşan bide. Belê, di Remezana pîroz de alema Îslamê her wekî têkeve şûna mizgeftekê. Mizgefteke welê ku bi milyonan hafiz di quncikên wê mizgefta mezin de Wê Quranê, wê xîtaba semawî li xelkên dinyayê didin sehkirin. Her Remezan, ayeta Şehru Remezanellezî unzîle fîhîl Quran di awayeke nûranî û geş de nîşan dide. Remezan di peyîtê ne, yanî îspat ke ku meha Quranê ye. Ferdên din yên wên cemaeta mezin hinek bi xuşû li wan hafizan guhdarî dikin, yên din jî Ew bi xwe ji xwe re dixwînin. Di mizgefteke pîroz ya di rewşeke hol û de yek li pey daxwazên yanî hewesên suflî yên nefsa xwe here û bi xwarin û vexwarinê ji vê rewşa nûranî derbikeve, çiqas sike, çiqas dibe hedefa nefreta manewî ya cemaata di wê mizgeftê de ye. Eynen welê jî di Remezana pîroz de yên dijayetiya rojigîran dikin jî wê dereceyê hedefa nefret û tehqîra manewî ya hemû vê alema Îslamê ye. Nukteya heftê, Hikmetek ji gelek hikmetên rojiya Remezanê ya li qezenca mirovî ku ji bo çandinî û bazirganiyê, ticaretê, hatiye dinyayê dinêre ev e ku. Di Remezana pîroz de xêra emelan yek bi hezaran e. Yek xêr hezor xêrî ye. Bi nesa hedîsê her tîpeka yanî her herfeke Qur'ana Hekîm deh xêrên wê hene. Deh hesene tên hesabê. Deh fêkiyên biheştê tînin. Di Remezana pîroz de her tîpek yanî her herfek ne deh in, hezar in. Û her tîpeke ayetê, ayetên mîna Ayetel Kursî hezaran in. Di îniyên Remezana pîroz de hê bitir in. Û di Leyletul Qedrê de 3000 xêr tên hesabê. Belê Qur'ana Hekîm ya ku her tîpeka wê 3000 fêkiyên mayînde, qalıcı, dide, dikeve şûna dareke Tûbayê ya welê nûranî ku di Remezana pîroz de milyonan fêkiyên mayînde, qalıcı, ji bawermendan re dide qezenckirin. Deka were li vê bazirganiya pîroz, li vê ticareta pîroz û ebedî û bi feyde binêre, seyra wê bike û mitala bike ku yên qîmeta wan tîpana teqdîr nakin, di xwesareteke çi derece bêhet û hesab de ne fêm bike. Vaya Remezana pîroz her wekî pêşangeh û pazareke gelek bikar ya ji bo bazirganiya axretê ye û ji bo ber û dahata gelê re axretê zemîneke gelek bêrdar yanî munbît e û ji bo gihiştina neşûnemaya e'malî meha Nîsana biharê ye. Di hember selteneta rubûbiyeta îlahî de şûna cejneke herî geş û pîroz ya kirina rêûresma ubûdiyeta beşerî ye. Ji ber ku welê ye bi rojiyê binbor bûye yanî mukellef bûye da ku nekeve nav hewceyên bi xeflet û heywanî yên nefsê yên mîna xwarin û vexwarinê û daxwazên nelazim û hewaperestane. Her wekî bi awayekî demdemî ji heywaniyetê derbikeve yan jî ji ber ku ketiye nav bazirganî û axretê, hewceyên xwe yên bi dinyayê re eleqedar bi awayekî demdemî, geçêcî bihêle û têkeve rewşa mirovekî axretê û giyaneke, ruheke, ku bêyî cesed û xuyabûyî. Bi rojiya xwe bi awayekî ji samediyetê re neynikdariyê bike. Belê Remezana pîroz di vê dinyaya fanî de, di nav vî temenê fanî de û di vê jiyana kurd de temeneke mayînde, qalıcı, û jiyaneke baqî ya dirêj dihundirîne û dide qezenckirin. Belê Remezaneke tenê dikare semereyên yanî berên temeneke 80 sal ji mirovan re bide qezenckirin. Lêbelê Leyletul Qedr bi nesa Quranê ji hezar şevî xêrtir e. Ev honê delîleke qet'î ya vê rozê ye, vê sirrê ye. Belê wek çawa padîşahek di moweya, yanî di midetê selteneta xwe de hemû bêje her sal yan bi navê Culûsa Humayûn, yanî merasima padîşahî, yan jî ji bo gihiştina cîrweyeke şehşeeya selteneta xwe hin rojan dike cejn. Îd. Hemwelatiyên xwe, yurttaşên xwe di wê rojê de ne ku di daîreya qanûnên giştî de, belkî digihîne qenciyên xwe yên taybet, huzûra xwe ya bêperde û îltîfata xwe ya xas, tîcareta xwe ya fewqelade û wî gelê xwe yê laîq û sadiq rasterast digihîne teweccuha xwe ya xas. Aynen welê jî padîşahê Zulcelalê 18,000 aleman ku sultanê ezel û ebed e, Qur'ana Hekîm ku fermana alîşan e û li wan 18,000 aleman dinêre û teweccuha wan dike, di Remezana pîroz de nazil kiriye. Helbet pêwistiya hikmet û wî ye ku ew Remezan bibe cejneke îlahî ya taybet û bibe pêşangeheke, yanî teşhîreke rebbanî û mecliseke ruhanî. Madem ew Remezan cejn e, helbet ji bo ku mirovan ji meşxeleyên suflî û heywanî bikêşe dê emrê rojiyê bêt kirin. Û ekmela wê rojiyê jî ev e. Mîna mîdeyê bi hemû hestan, bi hemû cîhazên însanî yên mîna çavî, guhî, dilî, xeyalê, fikrî jî bi awayekî rojiyê bide girtin. Ango ji heramî û ji tiştên nelazim bikêşe, her wekî ber bi ubûdiyeteke mexsûs ve bojo. Her yekî ber bi ubûdiyeteke mexsûs ve bojo. Wek mînak yanî örnek, zimanê xwe ji derewan, ji nekomiyê, xîbetê û ji gotinên xerab bide alî û bi vî awayî rojiyê pê bide girtin. Wî zimanî bi tiştên mîna xwendina Quranê, zikr û tesbîh û selawat û îstixfarê mijûl bike. Wek mînak, yanî örnek, çavê xwe ji nezera heram û guhê xwe ji sehkirina tiştên xirab bide alî û çavê xwe di ibretê de, guhê xwe di guhdarîkirina gotinên heq û Quranê de serf bike. Texlîteke rojiyê bi cîhazên yanî organên din jî bide girtin. Ji xwe ji ber ku mîde yanî karxaneya herî mezin e, fabrîqeya herî mezin e, eger bi rojiyê navberê bide kar, tetîlê eşxal yanî dezgehên din yên biçûk bi hêsanî dikare bibe tebûîyetkirin. Nukteya heştê, Hikmetek ji gelek hikmetên ku Remezano Pîroz li aliyê jiyana şexsî ya mirovî dinêre ev e ku ji mirovî re parêzeke madî û manewî ya ji cûreya dermaneke herî girîng e û ji aliyê tibê ve jî hîmye ye yanî perhîz e ku nefsa mirovî derbarê xwarin û vexwarinê de Owê wek dilê xwe yanî keyfe maya şa tev bigere, hem ji aliyê tibê ve zererê dide jiyana madî ya şexsî, hem ku nebêje helal e heram e êrîşî her tiştî bike, her wekî jiyana manewî jehredar bike. Êdî îtaeta qelbî û ruhî li wê nefsê nexweş tê. Bi serkêşî destgîra xwe dixe destê xwe. Êdî mirov nikare lê siwar bibe. Ew yanî nefs li mirovî siwar dibe. Di Remezana pîroz de bi wasîteya rojiyê bi awayeke dielime parêzê. Hem dide riyazet bike. Hewl dide riyazet bike. Hîn dibe ku li fermanan guhdarî bike. Li mîdeya reber jî bi wê xwarina herî hezim. Li mîdeya reben jî bi wê xwarina berî hezim û Gibirînê xwarin li ser xwarinê danagire, nexweşînan nakişîne serê û ji aliyê ku bi wasiteya fermana helal terikandiye, qabiliyet pê re çêdibe ku li fermana ku ji aqil û şerîetê tên yên xwejêdûrkirina heraman guhdarî ke, hewl dide ku jiyana manewiya xwe xirab neke. Hem pirtirînên mirovan gelek caran bi birçitiyê re rûbirû dimînin. Birçitiya ku ji bo sebr û semaxê bedenparêziyeke dide, hewceya wê bi riyazetê heye. Rojiya Remezana Pîroz maweya midetê birçitiya ku 15 demjimêran, saetan, eger bêpaşî bibe 24 saetan dewam dike, sebr û sebaxekê û riyazetê û bedenparêziyeke. Nexwe dermaneke bêsebr û bêsemaxiya ku karesata yanî felaketa mirovan dike du qat rojî ye. Hem gelek xizmetkarên wê karxaneya yanî wê fabrîqeya mîdeyê hene. Hem gelek cîhazên mirovî yên bi wê ve pêwendîdar yanî eleqedar hene. Nefs eger di wextê rojiyê yê mehekê demdemî, geçîcî, nekeve betlaneya şixulan, îbadetên xisûsî yên wan xizmetkarên wê karxaneyê û wan cîhazan bi wan dide jibîrkirin. Bi xwe re dide mijûlkirin û wan di bin zordestî û fermanên xwe de dihêle. Wan cîhazên din ên mirovî jî bi qerebalix û dûxana dûyê wan çerxên karxaneya manewî tevlîhev dike. Her tim bala wan dide ser xwe. Erka wan yanî wezîfeya wan, erka wan a ulwî bi awayekî demdemî, geçicî, dide jibîrkirin. Ji ber wê çendê ye ku berê û pêş de ehlê welayetê ji bo tekamulê xwe hînî riyazetê, kêmxwarin û kêmvexwarinê kirine. Bes ew xizmetkarên wê karxaneyê bi rojiya Remezana pîroz fêm dikin ku sirf ji bo wê karxaneyê nehatine afirandin, xuliqandin û cîhazên din ji dêl Kêf û zewqa suflî ya wê karxaneyê di Remezana pîroz de di kêf û zewqa firişteyî ya melekî û giyanî, ruhî, de lezetê distînin, berê wan dide wan. Ji ber wê çendê ye ku di Remezana pîroz de bawermend yanî mu'min li gorî dereceyên xwe digihijin nûr û feyz û sirûrên cihê cihê, ayrı ayrı, yên manevî. Di wê meha mubarek de bi wasîteya rojiyê gelek bi pêşdeçûn û jêfeyzgirtinên wan hestên mîna dil, giyan, ruh. aqil û sirrê hene. Tevî ku mîde digirî jî ew hestana bi awayekî masûmî dikenin. Nukteya nehê, Hikmetek ji gelek hikmetên rojiya Remezana pîroz ya ji aliyê rasterast şikandina rubûbiyeta mehûm ya nefsê ya nîşandayîna ecza wê ya danzanîna ubûdiyeta wê ye ev e ku nefs naxwaze Rebbê xwe nas bike. Mîna Firewn rubûbiyeta xwe dixwaze. Çiqas were ezabdan ew damar di wê de dimîne. Bes bi birçîtiyê re. Bes bi birçîtiyê ew damaro ew damaro wê dişikê. Vaya rojiya Remezana pîroz raste rast derbeyekê li eniya Firewnîya nefsê dide, dişikêne. Ecza wê, qelsiya wê, xîzaniya wê nîşan dide. Dide zanîn ku ew bende ye yanî evd e. Di rîwayetên hedîsê de heye ku Cenabê Heq ji nefsê re gotiye, Ez çi me, ez kî me? Tu çi yî, tu kî yî? Nefsê gotiye, Ez ez im, tu tu yî. Ezab dayê, avêtiye dûjehê, dîsa pirsyar kiriye, dîsa gotiye, Ene ene, ente ente. Çi cûr ezab dayê dev ji xweperestiyê yanî enaniyetê bernedaye. Piştre bi birçîtiyê ezab dayê ango birçî hiştiye dîsa pirsyar kiriye, Men ene we ma ente? Yanî ez kî me tu kî yî? Nefsê gotiye, Ente Rabbî Rehîm we ene ebdul aciz ango tu Rabbê min ê Rehîm î, ez bendeyekê te yê aciz im. Allahümme salli ve sellem ala seyyidina Muhammedin salaten tekunu leke ridaen ve li haqqihi edaen bi adedi thewabi qiraati hurufil Quran fi şehri Ramazan ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lêborîn xwestin ev beşa di duê ji ber ku bi lez Di 40 xulekan de hatiye nivîsandin û ez û katibê ku reşbelek nivîsandî em her du nexweş bûn, helbet tê de hin tevlîhevî û kêmosî hebin, em ji birayên xwe daxwaz dikin ku bi çavekî musameheker lê binêrin. Wê dera ku munasib bibînin destûr heye ku sererast bikin. Bi vî awayî em guhên dawî vîdyoya xwe bihêviya ku hûn vîdyoya min biecibînin û parve bikin, bibin Qonara min bibînin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we.